Diçim Mosko, Diktor Vadim Makarenko pisporê zanistên siyasî û karûbarê Rojhilata Navîn li gel min e. Birêz Makarenko bi xêr hatî. Dixwazim vê bizanibim pêwendiyên di navbera Rûsya û Tirkiyê de li ser meseleya Sûriyê gihîştine çi astê? Çavuşoglu dibêje edî pêwîstiya me bi Rûsya tune ji ber ku Rûsya sozên ku dabûne me pêk neanî. Edî pêwîst bike em ê êrişî Sûriyê bikin û qet razîbûna Rûsya naxwazin. Tu çi dibêjî ser vê yekê? I can answer that in military case. Ez nikarim bersiveke diyarîkiraw bidim. Bi rastî ev e pirseke pêwendî bi her du aliyan de heye. Rûsya beriya niha hewl daye ku hemû pêşelkarî û binkariyê Tirkiyeyê rabigire û rawestîne. Lê Enqere digel vê yekê kêfxweş niye û helwêstê Sûriyê li hemberî hikûmeta helwêstê Rûsyê li hember hikûmeta Sûriyê weke xwe ye û soz û balênên xwe dibete ser dibete çi û daxwaz li Tirkiyê diketin Îdlibê bi cih pêle û wê navçeyê bi zûtirîn dem axa Sûriyê bi cih pêle da ku vegere ser Hikûmeta Sûriyê. Baş e Tirkiye niyeta wê heye yanî tişt yan jî bi rengekî din bipirsim. Tirkiye soz daye Mosko ku wê Idlibê cî bi cî bike yanî wê ji Idlibê derkeve û wê dî sînorê xwe li hemberî hêzên çekdarî bigire li Sûriyê. Belê ew sozeke wan e ku divêt wisa bikin û wan gotiye ku em me divêtin li ser serweriya xaka Sûriyê biaxivin û divêtin niha em bizivirîne ser wê pirsê çunke nabîtin ev şerê Sûriya bo heta hetayê berdewam bîtin û demê wê çendê ye ku hemû hêz Hemû hêzên biyanî li Sûriyê biçine derve û hikûmeta Sûriyê dest bi ser hemû axa xwe da bigire û merheleyeke nû dest pê bike û siyaseta xwe nû bike di nav welatê xwe de. Ev e pirsa serekî ye û tenanet Amerîka jî amaje bi wê çendê kiriye ku em dibînîn li Efxanistanê hêzên xwe vekişandin da ku serweriya wê welatî parêzin. Niha hêzên Sûriyê jî heman wext e. Okey. Hinek hinek jêder dibêjin mesela hinek cihan min bihîstiye dibe ku di meha yan jî di vê zivistanê de edî hêzên hikûmeta Sûriyê derbasî Idlibê bibin û Tirkiye wê soza xwe pêk bînê. Îhtîmala vê yekê heye? Em ê bibînin bi rastî niha da diyar niye zelal nîne ka dê çi çêbe çunke ew hewl didin û pêkolan dikin da ku pêgehên xwe li wê derê bi hêz bikin. Me gelek cih dîtîne Mevlut Çavuşoglu gotiye ku ew ên wan divêtin taklayana ne wî karî bikin û bimînine ve lê bi rastî ew tişt mustehîl e di nav Sûriyê de bihête kirin bê rezamendiya Rûsyê û bê beşdariya Rûsyayê û eger Rûsya bihête piştguhavêtin û biryaran bi dilê xwe li Sûriyê bidin ev tişt nabe çunke em niha li Sûriyê ne û doxê nêvdewletî di berjewendiya Tirkiyê de nabe di wî demî de çunke hîç kes û hîç layenek rê bi Tirkiyê nade bo heta hetayê li Sûriyê bimîne ve. Niha demek ku demê wê çendiye ku wê siyaseta xwe biwestîne, rawestîne û baredox berdewam diguhere. Çunke Renge Erdogan hewl bidetin peywendiyên xwe digel welatên yan jî eger hikûmeta Sûriye renge peywendiyên xwe digel welatên Erebî bihêz biketin û ev şerre bo tahteye bihête rawestandin û di berjewendiya Tirkiyê de dibe eger hêzên xwe li wî demî vekişîne. Lê wezîrê wezîrê derve yê Tirkiyê dibêje yanî Em ê bi xwe planên xwe bi cî bikin ne êdî pêwîstiya me ne bi Amerîka heye ne jî bi Rûsya heye. Bi raya min ew derbirîneke gelek bihêz gelek lawaz e. Çunke Tirkiye divêtin bizanîtin ku wan sinûr hene û sinûr li berdem wan hene. Ew nikarin bi tevaya serê xwe li herêmê tevbigerin. Û tiştekî din heye ku layenên din hene divêtin ku binpêkariyên Rûsye û dijminkariyên an ku binpêkariyên Tirkiye û dijminkariyên wê li Sûriyê rabiwestînin û nevêtin Tirkiya desthilata xwe li Sûriyê berfirawan bike. Îhtîmal e hevtêgihîştinek yanî ez nebêjim îtîfaq lê hevtêgihîştineke Rûsî Amerîkî li hemberî Tirkiyê li ser Sûriyê hebe? Ji ber ku di vê dawê de edî helwesta Tirkiyê hem li hemberî we Rûsan hem jî li hemberî Amerîkiyan yanî pir tund e. Em dizanin ku pêgeha Tirkiye li hember Amerîkayê gelek lawaz e û gelek kêşe di navbera Enqere û Washingtonê de hene û em dibînin ku ev peywendiya beref lawazbûnê ve diçin. Em hewl nadin ku wan peywendiyan xirabtir bikin di navbera Enqere û Washington de lê me divêtin ku Amerîka û Tirkiya bigehine rêkeftinekê di berjwendiya xelkê Sûriyê de be. û bigehine çareserekê bo van pirsyar û van kêşeyên niha de hene û me nevêtin tenê li ser mêza guftûgoyan dabinîşin da ku şerî mezin bikin lê niha em dibînîn hindek hêz hene ku divê xwe li Sûriyê bihêz bikin û pêgehê xwe qeyîm bikin. Em li dijî wê çendê ne. Doktor Makarenko, Niha meselen vê vê bêjim di meseleya Der'a li ber çavan e. Yanî dizanim Der'a bi hêza Rûsan, bi daxwaza Rûsan ji çekdaran hate valakirin û ji bo hikûmeta Sûriyê hate hate teslîmkirin. Yanî ev edî eşkere ye ji min û ji te re. Heman senaryo wê Rûsya li Idlibê pêk bîne? Bi bara min di heman senaryo be çunke eger Tirkî biçite ji derve wî demî ew opozisyona li wê derê heye dê wê çendê qebûl bike û oferên hikûmeta Sûriyê qebûl bike û bi awayekî aştiyane hemû şerî rabiwestîne da ku ew grûpên opozisyonê îcazeya wê çendê werbigirin li nav welatî de bimînin û bijîn eger bi wî mercî eger şerî rabiwestînin. Niha demê wan jî hatiye ku biçine ji derve. Aha biçin ku derê? Meselen we yên Der'a qismekî xwe teslîmî hikûmeta Sûriyê kirin. Qismek jî weşande aliyê Idlibê û aliyê Ezazê û aliyê Cerablusê û wê deverê. Yanî ew çekdarên Cebhet Nusra weke nimûne. Niha Idlibê hukm dikin. Idlib parêzgeheke mezin e. Ew ê biçin ku derê? Rûs Tirk jî nahêlin ku derbasî Tirkiyê bibin. Bi bawera min navçeya Sûriyê dikarin biçine wan cihên Sûriyê li nêzîkî sinûrê Tirkiyê. Bi rastî sinûreke berfireh heye, gelek cih hene eger wan bi wê biçin. Lê niha demê wê çendê ye ku bi cidî danûstandin li ser destûrê Sûriyê bêt kirin. Û opozîsyon jî oferên hikûmeta Sûriyê qebûl bike da ku bikarin giftûgoyeke rasteqîne hebe û pêk ve çareserekê bibînin bo ev şerê navxweyî. Bi bawera min ev tişte dikare çê bibe lê bo wê yekê divêtin welatên nêvdewletî helwêstê xwe bigirin di nav de jî Tirkiye û Amerîka û guşarê bêxine ser hevpeymanên xwe li Sûriyê da ku çareserekê bibînin. Gelekî spas Doktor Vadim Makarenko, pisporê zanistên siyasî û karûbarên Rojhilata Navên ji Mosko mîvanê me bû.